Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja, guhdarên bi qîmet, şeva we bi xêr be. Rabbê alemê taat û îbadetê we, rojiyê we qebûl bike înşallah. Gelê temaşevanên hêja, malûm e Rabbê alemê însan zilam û pîrek çêkiriye. Di kaînatê de mexlûqatê Rabbê alemê exleb mêr û nên in. Mêr û nêr. Îdî Rabbê alemê însanê pîrek û zilam her yekî xusûsiyetek daye wanakê û li gor vê jî mukellefiyetê wan jî cihê ne. Ferz kim li mêja cum'ê li ser pîrekê ne ferz e ji ber xusûsiyeta wênakê. Ferz kim di di meha Remezanê de carna pîrek rojî nagirê. Ev nakê xusûsiyeta pîrekê ye. Îdî ji bo vê yekê yanî ferziyetê ku pîrek em bêjin jê tiştê ku jê re ferz in û ji te re bêjim tiştê ku lazim e bikin di hinek ciya de ji zilama cihê ne, ferqlî ne. Yek ji van xusûsiyetê pîreka jî gelê temaşevan nêja tesettura pîrekê ye, nuxumandina wê ye. Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de sûrê Araf de Ayeta 76 a de gotiye Estaizu billah, Ya benî Adem, Ey zarûyên Adem, qed enzelna aleykum libasen yuwarî sewatikum ve rîşe ve libasut teqwa zalike xeyr. Gotiye Ey benî Adem, ji bo xatirê ku hûn cihê xwe yê eyb hûn binuxumênin û ji bo xatirê ku hûn xwe bixemilînin me ji we re me lîbas, me cil me xulq kiriye, çêkiriye. Lê belê cilê teqwayê bi xêrtir e. Malûm e pîrek nuxmandina wê ferz e li serê, li gor ayetê Qur'ana Kerîm û hedîsê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Îdî nuxmandin bi tenê ne ku însan serê xwe binuxmîne ya cil ne ku em bêjin ciyê eybê xwe bigire li xwe ke. Nuxmandin eslê nuxmandinê di eslê xwe de digel vê, digel vê, digel nuxmandina beden û serê pîrekê, digel vê nakê jî ku îffeta xwe muhafaza bike, heya xwe muhafaza bike. Malûm e nuxmandin yek di qismê wê nakê hene, di qismê nuxmandinê hene. Yek jê nuxmandina derve ku sûret e, ya di duwa jî nuxmandina rûh. Ruhî, nixumandina manewî. Tedî pîreke ku got ji te re bêjim cilê govênakê binuxumîne li xwe ke ev nake nuxumandine tesettur e ya di duwan jî ruhê nuxumandinê ji te re bêjim manewî nuxumandin jî heye ku ew nake jî em jê re bêjine nuxumandina teqwayê ku ayeta kerîme jî gotiye welîbasu teqwa. Ew jî çi ye? Ew jî ew pîreka ku xwe nuxumandiye, li gor wê nuxumandina xwe bi edeb be, bi heya be, bi tore be, bi ehlaq be, ha dema ku ev nakê kir wê hingê nuxumandina wê temam dibe ya na kêm dimîne eger ku bi tenê dervê xwe binuxumîne. Te dît çawa li mêj Te dît malûm e di tadîlê erkan heye di mêj. Got însan li mêjê em bêjin li gor gor got çawa lazim e bike. Em bêjin di di qiyama xwe de, di di rukûa xwe de, secda xwe de xweşik li mêj bike li gor tadîlê erkan. Ev nakê Rabbê alemê kirina vê li mêjê ji însan re ferz kiriye. Lê belê bi tenê kirina wê ne bes e. Ruhê wê heye ku em bêjine teqwa ye, xuşû bikin. Wellezîne hum ala salatihim xaşiûn. Rabbê Alemê di Qur'ana Kerîm de gotiye, ew wan kesê ku di li mêja xwe de xuşûê dikin. Îdî nixumandina pîrekê emrê Rabbê Alemê ye, lê belê hêviya Rabbê Alemê teqwa ye. Ku însan ew nixumandina ku em bêjin xwe dinixumîne pîrek, ji te re bêjim li gora wê bi tevgere. Ji te re bêjim rabe. Em bêjin têkiliya wê zilama ewnekê mesela li gor gor Îslamê gor ew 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 nixumandin çawa dixwaze têkiliya wê û zilama bi vî rengî be. Ji te re bêjim dema ku birêve çû yanî ew birêveçûna wê ya ku dûrî huzûra we nezara zilama celb bike. Xeberdana ku wan celb bike ji vê van ewka xwe muhafaza bike. Wisa sergiran be, mutewazî be bi birêveçûna xwe, ji te re bêjim, bi vî şeklî xwe binixumîne. Îdî malûm e bedena pîreka, dengê wê, ji te re her tiştê wê nekê, lazim e li gor wê tesetturê be. Yanî ev nekê, ev nekê, ji te re bêjim, yanî ruhê tesetturê. Rebbê alemê vê ji me dixwaze. Yani vê ji me dixwaze ji pîrekê xwe yê me yê Misliman. Bi tenê ne nuxumandinê. Nuxumandin pê re jî ruhê nuxumandinê û ew taqwayê nîşan bide. Îdî ev nakê xemla pîrekê ye, nuxumandina taqwayê. Te dît Rebbê alemê di Qur'ana Kerîm de behsa Hezretî Meryem dike. Malûm e Hezretî Meryem ji wan pîrekê got, çend pîrekê got, ji temamê pîrekê dinyayê meztir hatiye girtin bi teqwa û îxlasa xwe, yek jê ji diya me Hezretî Meryem e. Îtî Rebbê Alemê malûm e behsa wê di Quranê de ji me re dike, îbadet û taatê û nakê falan. Lê belê xusûsiyetek Hezretî Meryem heye, Rebbê Alemê daîma wê tîne ziman, daîma wê pêş dixe. Ew jî çi ye? Elletî ehsanet ferceha. Dibêje ew Meryema ku wisa îffeta xwe wisa muhafaze dikir. Yani evnakê behsa tehecudê wê hene û ew kê hene teqwayê falan lê belê Rebbê alemê xusûsen behsa vê dike. Yani her wekî ji me re vê dibêje ew xusûsiyeta ku Meryem kiriye Meryem Wisa qedrê wê li cem Rebbê Alemê bilind kiriye. Gobiye sebebê ku Rebbê Alemê ji asîmana jê re sifre daxistiye ser rûyê erdê. Tê Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de dibêje, Kullema dexele aleyha Zekeriya l-mihrâbe wecede indeha rizqa. Çi zemanê ku Hezretê Meryem ji Hezretê Zekeriya aleyhisselam ketiye hicirka wê nekete meyzandiye ku va sifreyê wisa sifre li berê ne, sifreyê xwarinê û ji wî pêştir kesek nakeve wir de. Yanî Rebbê Alemê serdema wê îffeta wê nake, wê heya wê nake, ez ji te re bêjim ev qedrê hayî bilind dayê te. Îdî tesettur yanî nuxmandina pîrekê gerî temaşevan nehêja, xusûsen lazim e teqwa wê nake zêde bike. Bi teqwayê tesettur xweş dibe. Îca ev nake jî, ev nake jî Pêdiviya îmana me ye. Îmana pîreka ye. Yanî malûm e erê tesettur dervê wê nake tesettur. Derî çawa carna em bêjin te dî mesela tu darekî deynê derî koka darê di binê erdê de ye û tu dî delaliya wê nake derdikeve derve. Lê belê kok di binê erdê de ye. Nexweşî jî wisa ne. Carna em bêjin ser bedena te de hinek Pirzik çêdibin, hinek wisa birîn çêdibin, lê belê koka wê di hundir de ye. Ew di hin ew ew nexweşiya hundir davêje derve. Êdî delalî jî bi şeklî. Îca koka vê tesetturê di qelb de ye. Di qelb de ye. Yanî ew ew şeklê derve girêdayiya wê nake bi qelb ve ye. Yanî ew di qelbê însan de îmana wê pîreka me û xwişka me çiqas bi qewet be, Tesettura wênekê jî ewqas delal dibe. Îdî ji bo vê yekê ew tesettur ji te re bêjim emelekî salih e. Çawa ku însan te dît daîma em bêjin mêj bike xêrê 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 ji xwe re kar dike. Ew pîreka me pîreka go ew diya diyê me û xweyê me go tesetturê xwe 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 dinixumînin û li gor wê tesetturê jî ditevgerin. Ew çiqas ew tesettur li ser wanekê ye weke însanekî çawa misal mêjê nafîle bike û xêr û xêrate bike bi wî şeklî seraqet Rebbê alemê xêrê dî ji ber ku ew emrê Rebbê alemê pêk aniye. Ya di duwan jî ev tesettura hanekê çawa dinyayê dibe sênc û bend ji bo xatirê nezerê heram ew tesettura pîrekê ji te re bêjim li Axretê jî dibe sênc û bend ku ew agirê cehennemê wênekê bişewitîne. Îdî malûm e ev tesettur ayeta Rebbî alemê. Kin malûm e desmal nixumandin ew ew paçik em bêjin kincek e. Kincek e. Lê belê ew kinc dema ku da serê xwe dibe ayeta Rabbê alemê. Tey ça çawa carna al hene al, bayraq. Tê ew jî ji kincan e. Ji kinc in heta ku ew şeklê dewleta ku em bêjin aîdê wê dewletê ji serê neyê xîzkirin Ew neke kinceke qîmeta wê tune ye. Lê belê dema ku ji te re bêjim ew şeklê wê dewletê ku ala wan, bayraxa wan çêl serê were neqişkirin, nivîsandin, êdî ew bi qîmet dibe. Tu nikarî bavêjî erdê, tu nikarî pêl bikî. Di herba de ji bo ew al newe xwarê esker xwe tev dine kuştin. Ji ber ku dema ku al ket ew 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 artêş, ew ordî mexlûb bûye. Îcî ev desmala Serê diyê me, xwişkê me, erê kincek e, lê dema gotê ser serê wan eke dibe ayeta Xwedê, bi qîmet dibe, bi qedir dibe. Êdî ji bo vê yekê ji te re bêjim Îslam muhîmî daye nixumandinê. Xisûsen ji bo diyê me, piyê, piyê, xwişkê me. Ji ber ku malûm e pîrek diya însaniyetê de. Însaniyet ji pîrekê çêbûye. Yanî pîrek dê ye. Yanî însaniyet ji wê çêdibe. Ev neke tiştekî zehf mezin e. Êdî malûm e bi tenê dêbûn ku dibe dê bi tenê weledandina zarokê xilas nabe. Malûm e piştî ku ew zarok hate dinyayê mamosta zaroke yekemîn Ji te re bêjim yanî mielimê wê, öğretmenê wê nekê kî ye? Diya wê ye. Mesela qîzik li diya xwe dimeyzê û tu di xeberdana wê, rabûn û rûniştandina wê nekê. Te em bêjin ji maleke esîl ev pîrek an ji maleke esîl e. Ew esalet ji dê û bavê wê tê. Ji ber ku dê û bavê wê esîl in, ez ji te re bêjim ew terbiye û edeb danê de, ji te re bêjim ew jî bi wî şeklî esîl e. Bêjin xisûsen evan diyê me yî wisa ku bi terbiye û bi edeba dê û bavê xwe mezin bûne, tu bêjin wisa terbiye û edebeke wanekê heye yanî ku nayê got. Însan nikare ew bike yanî. Ev çi ye? Ji wê esaretê tê ku evanekê ji dê û bavê xwe evnakê dîtine. Êdî malûm e ew dêya ku Bi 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 nixumandina xwe, tesetura xwe guhdar e û li gora vê nekê Tesetura teqwayê jî guhdar e, ew nekê ji zaroka xwe re jî dibe nimûne û master e. Malûm e eger ku bi vî şeklî dê bi heqî zarokê xwe re bibe nimûne û master e, ew ê însaniyet jî bi vî şeklî malûm e însaniyet ji dê tê û dê zarokê xwe terbîye dike, edeb dike, ew ê însaniyet jî baş bibe, ew ê însaniyet jî qenc bibe. Ji bo vê yekê yanî Rebbê alemê Ez ji te re bêjim ev nixumandin li ser pîrekê ferz kiriye. Malûm e nixumandin, nixumandina pîrekê wezîfa pîrekê li hemberî Rebbê wê neke. Rebbê alemê ev wezîfa hanekê dayê de. Gelek wezîfê pîrekê hene lê xisûsen sê wezîfê wê têne pêş ji bo xatirê ku Rebbê wê jê razî bibe. Yek jê taet û îbadetê xwe bike. Ya di duwa di çerçewa helaliyê de biya zilamê xwe bike, ya sisiya guh bide nixumandina xwe, tesettura xwe. Tesettura xwe. Îdî malûm e bêtesetturî, bêtesetturî ev nakê leystika şeytan e. Şeytan dixwaze ku însana tazî bike. Tê Rebbê Alemê di vê xisûsê de Rebbê Alemê dibêje, Ya benî Adem, la yeftinennekumuşşeytanu kema exraje ebeweykum minel cenneti yenziu anhuma libasehuma liyuriyehuma sewatihima. Dibêje ey benî Adem, ji te re bêjim yanî çawa ku ez ji te re bêjim ji bo xatirê ku wa ji cennetê derxê, tey şeytan çawa xebitî wan tazî kir ji cennetê derxist, Hûn jî nebine pêlîstoka şeytan ku we jî tazî bike. Yani li vê nakê guhdar bin. Êdî ev tesettur Rebbê Alemê li ser pîreka ferz kiriye. Ji te re bêjim bêtesetturî jî ev nakê hîlê şeytan e ku însan bi vê munasebet ahanekê dixwaze ku diyê me, xweyê me ji vê xêra hayî mezin Wanekê mehrûm bigire, malûm e daîma eger ku însanê bi tesettur be, pîrekeke bi tesettur ku va ez emrê Rebbê alemê ez pêk tînim, Ew însan dema ku di wê tesetturê de ye, seraqet Rebbê Alemê jê re xêra dinivîsîne ji ber ku ew ew emrê Rebbê Alemê pêk aniye. Ya di dû te dît malûm e li cennetê di wir jî lîbas heye. Cil hene, cenê cilê cennetê hene ku Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de behsa wan dike bi sundus, îstabraq, herîr behsa wan dike. Îca evan evan cilê cennetê, evan cilê cennetê ji wan însanê wan diyê me û xwişkê me yî ku dinyayê ew tesettura xwe, nixumandina xwe ji te re pêk anîne, emrê Rebbê xwe pêk anîne, Rebbê Alemê li cennetê û wan cilê cennetê li wan dike. Ewan însanên ku tesettura xwe li xwe kiribin, Rebbê Alemê li hemberî vê tesettura wan ekê, Rebbê Alemê li cennetê wa cilê sundus û îstebreq û herîr li wan dike. Her wiha însanê ku li dinyayê xwe nenixumîne, nekeve tesetturê, vê emrê Rebbê Alemê pêk neyîne, li cehennemê ji wan re cil hene. Wan cilê go ji zîftê ne, ji agir in, ji qetranê ne. Ewan însanê go li dinyayê em bêjin xwe tazî kirine û ji te re bêjim guh nedane tesettura xwe, gor wê tesettura xwe em bêjin ew ku nekirine, netevgeriyane, ha Rebbê alemê li cehennemê jî neûzubîllah Xwedê me biparêze înşallah û wan lîbasê cehennemê ji agir li wan ekê dike. Îdî ewan însanê ku wan xwişk wan pîrekê ku li dinyayê ji te re bêjim xwe nenixumandine li cehennemê ewan cilê ji qetran û zîft û agir li wan tê kirin, îdî ji wan re wiha tê gotin, Dibêjin, Ezhebtum tayyibatikum fî heyatikum dunya westemte'tum biha. Dibe îro ji we re, ji we re em bêjin yanî ew cilê xweşik, ew nîmetê xweştir in. Ji ber ku we we xwe nixum we we xwe nenixumand, we li dinyayê we ew xweşkayiya xwe Guya xweşkayiya xwe dunyevî weşanî însana da, îro li ji vir e li vir ji we re tiştek tune. We li wir we ew tev we ew tev we xerc kir. Îro li vir ji we re tiştek tune. Yani tiştek li vir naxwazin. Lê belê ewan însanê ku xwe li dunyayê xwe nixumandine, xwe xistine tesetturê de, Rebbê alemê li dunyayê dî wan cilê ji cennetê dide wanekî. Îdî malûm e Gelê temaşevan hêja, Rebbê alemê ev tesettura pîrekê jî dayîna qedre jê re. Dayîna qedrê wê nake. Malûm e yanî Rebbê alemê lîbas ji însana re wî xulq kiriye. Malûm e îro em bêjin ji ji qumaş û ji te bêjim ji pembû ji gelek eşya însan kare cila ji xwe re çêke. Rebbê alemê ji bo xatirê cihê xwe yê eybiyê xwe binixumîne Rebbê Alemê ev cilê hanekê, ev nîmeta hanekê, ev zîneta hanekê ji însan re xuliq kiriye. Malûm e dema ku însan tê dinyayê, ji hatina wî dinya heta mirina wî nekê, Rebbê Alemê tazîbûn ji ji însana re heram kiriye. Malûm e tazîbûn, bêcilbûn wesfê heywana ye. Însanê ku xwe tazî bike, bêcil û bêew bikere, ew nekê wesfê heywaniyetê pê re heye. Têdî malûm e dema ku zarok tê dinyayê, tê ne tê nayê dinyayê hemen wineke li pêçokê dipêçin, pêçok. Em bêjin ne tazî namêne ya. Dema dimire jî li kefen tê pêçandin. Dîsa tazî namîne. Em bêjin Rebbê Alemê ewqas qedir daye însan di destpêka heyata wî nakê heta mirina wî nakê Rebbê Alemê Em bêjin tazîbûn lê qedexe kiriye. Tenê malûm e dema ku zarok di pêçokê de ye, malûm e hê tê dinyayê, malûm e aciz e nikare xwe binixumîne, Rebbê alemê bi ser destê dê û bavê wî nake em bêjin diya wî nake wî de nixumandin. Dîsa însanê mirî jî malûm e lazim e xwe binixumîne lê ji ber ji ber ku ew jî aciz e. Ew jî nikare xwe binixumîne, malûm e însanê ku em bêjin Mislimanê birayê wî nake, em bêjin malbata wî nake û wî nake bi kefen dinixumînin. Êdî ji bo vê yekê yanî nixumandin, nixumandin ev nake zîneta însaniyetê ye. Xisûsen, xisûsen ya pîrekê. Ew pîrek bi tesetturê, bi tesetturê, bi nixumandinê xweşike delal e. Lê belê weke me got bi tenê ew nixumandin ne bes e, Lazim e li gor wê nuxmandinê jî bitevgere. Bi birêveçûna xwe, bi rabûn û rûniştandina xwe, bi dengê xwe, ji te re bêjim yanî li banekê guhdar be. Cara tu dibêje hinek însan hene, ez ez guhdarên hazir, temaşevan hazir ez ez tenzîh dikim dûrî huzûra we. Tu meyzênê yanî erê xwe nixumandine lê belê wisa xeberdana wan tu meyzênê sikaka de ji te re bêjim kenê wan ji te re bêjim carna ez meyzênê mîsalên hinek xweyê me wisa bi tesettur in çixarê çixare di destê wan de çixare ji te re sikaka dibexwin ha belkî çixare dibexwî ji te re bêjim tu elimî Ji te re bêjim lê belê li cem însanan tu rabî wisa vedixwî wisa ser sikaka de bi wê tesettura xwe bi ewka xwe lazim e ew tesettura ku em bêjin ser te ayeta Rebbê alemê ye ayeta Rebbê alemê ye lazim e tu ji wê tesettura xwe tu eyb bikî tu şerm bikî ji van her du milyaketê ku ser milê te ne tu şerm bikî û tu ji Rebbê xwe şerm bikî ku Rebbê te te dibîne ev ayet ahanekê ji te re ferz kiriye û ew tesettur Ti ayeta Rebbê xwe ti serê ser xwe ti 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 hildigirî, ti em bêje ti wê tehem ti ti hildigirî tehemul dikî. Ji bo vê yekê însanê pîrekê xwişkê me yê ku bi vî şekilî ketine tesetturê de lazim e li gor wê tesettura xwe jî bitevgerin. Ji bo wê yekê Rebbê Alemê got, Got erê me ji bo nixumandina we me cil ji we re daxistiye. Me daye we, lê belê lîbasu teqwa, lîbasê teqwayê zalike huwe xeyr, yanî ev nakê ê bi xêrtir, yanî bi xêrtir. Rebbê Alemê ji tesetturê, ji nixumandinê wê ji me dixwaze. Yanî erê tu ji xeta xwe nixumand, lê belê li gor wê nixumandinê jî hereketê xwe, xeberdanê xwe, tevgerê xwe li gora wê nakê biedilêne. Gelê temaşevan hêja me navberekî bi nêve înşallah. Piştî navberê dîsa em ê mijara xwe em ê bidomîn. Gelê temaşevan hêja piştî navberê em dîsa bi hev dûr re ne. Êdî ji bo muhîmiya meseleyê ya tesetûra pîrekê û malûm e komel ji pîrekê tê meydanê. Ji ber vê kakila komelê pîrek e. Însanet ji wê tê. Diya însaniyetê pîrek e. Îdî neyarê Îslamê ji bo xatirê ku em bêjin komela Îslamî îfsad bikin, xisûsen ser vekiran vekirin vekirandina ji te re bêjim tazîkirina pîrekê zehf şixulîn. Dema ku pîrek tazî kirin yanî civaka Îslamî jî heyata însaniyetê jî ew jî îfsad dibe. Yani ew qas nuqteke muhîm heye ji pîrekê re. Yani hem nesil îfsad dibe hem însan îfsad dibin. Tedî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bêje dibê ji bo pîr zilamê Müslüman di pey min de îmtîhana herî mezin pîrek e. Em ê di rîwayete de hatiye rîwayetkirin ku di zemanê Hezretê Mûsa ala nebîna û aleyhisselam de Ca Fîrewn malûm e bi nikare bi bi Mûsa aleyhisselam. Rabbê alemê rojekî kuliya dişîne bi ser Fîrewnê kulî. Di her cî de kulî derkevin. Malûm e eskerê wî neke nikarine bi kuliya, nikarin eskerê xwe da. Dibêje ey Mûsa, Fîrewn dibêje. Dibêje Rabbê xwe re dua bike van kuliya bere ser me rake em ê îmanê bîn. Radikim dîsa îmanê nayînin. Vê neqlê spî ya spî, ev spîyê seriya de wan musallat dike. Dîsa dibêje ey Mûsa ka dua bike bi Rebbê te vê rake radike dîsa îmanê nayînin. Paşî Rebbê alemê çemê wan, behrê wan, kaniyê wan, bîrê wan tev dike xwîn. Tev dike xwîn. Yanî dema ku Misliman diçin dirajina avê av e, Lê dema ku yek ji wan însanê bêbawer dirajiyê dibe xwîn. Dibe xwîn. Dî dibe rojekî yekî cînarekî ji qewmê Mûsa aleyhîsselam ku îman pê aniye, yekî cînarî ew jî bêbawer e ji qewmê Firewn e dibêje ya em ji bêavî em bê helak bûn. Ka tiraje vê vê tasahan Tu ji avê rake bide devê min qene ez bixwim yanî ez tî bûm me. Îca ew nake nizane ku Rebbê alemê yanî ji wê avê re. Emir kiriye ku ji wan muşrika re heram be. Ne mesela em bêjin tirajî ew rajî de. Rajî dîsa têne ber devîneke dîsa dibe xwîn. Ji vê jî dirabin ev însanan dibihêtin dibêjin ey Mûsa ka dua bike ber Rebbê te rake. Dîsa Mûsa aleyhisselam dua dike ji te re bêjim lê belê dîsa ev însanan îman nayên. Êdî Fîrewn di wî zemanî de dibê alimkî meşhûr hebe hebûye navîneke Bel'am bûye. Ev Bel'am bil cem Rebbê alemê qedrê wî zehf bilind bûye. Dibe dema ku destê xwe radikir hê neaniye xwarê Rebbê alemê dua wî diqebilandin. Heta hinek rîwayet dibêjin îsmê ezemê Rebbê alemê zanîbû wî wî îsmî ji te re bêjim dua dikir. Rojekê êdî Fîrewn ji ji vî Bel'amî re dibêje dibêje nifira li Mûsa aleyhîsselam bike. Yani heval me karine pê ti nifira lê bike. Yani weke bêjin dînê te eynî ye tu ji Rebbê xwe re dua bike re got Rebbê alemê em bêjin wî helak bike haşa. Bel'am zane ku pêxemberê xwe dibe çawa ez ê nifira li pêxemberê xwe dê bikim. Rabin diçin jina wî dixapînin. Pere nadinê de em bêjin xelat nadinê de. Jina wî Bel'am îqna dike û Bel'am diçe ku nifira li Mûsa aleyhîsselam bike. Dibê dema ku diçe di rê de dibê Rebbê alemê ziman dide kera wî, kera wî lê nesîhet dike. Di rîwayeta wisa derbas dibe. Dibêje ey Bel'am tu alimkî wisa mezin î, çawa tu li pêxemberê xwe tê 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 nifira bikî. Êdî dibê dibê ker dibe seydayê seydayê Bel'am. Î Bel'am dema diçe di rê de destê xwe radike ku nifira bike li li Mûsa aleyhîsselam, dibê Rebbê alemê zimanê wî dirêj dike, zimanê weke kûçka lê tê, Bel'am fêm dike ku ez ji te re bêjim helak bûye. Êdî dibê îca Fîrewn eskerê wî têne ber dibê ka te çi kir? Dibê wela ez helak bûm. Dibê ka em em ê çawa em ê bi eskerê Mûsa re em ê em ê serî derxin yanî em ê çawa bar em ê micadelê bikin? Dibêje hûn nikarine bi eskerê Mûsa. Bi tenê rêk ji we re heye. Eger hûn pîreka dûrî huzûra hûn tazî bikin berde nav eskerê wî leşkerê wî nakê vî şeklî ancax hûn bi ser bikevin. Êdî îro bi xwe jî Neyarê Îslamê tesettura pîrekan radikin, wan tazî dikin di berdina navbera alema Îslamê de bi vî şeklî Mislimana ji rê derdixin. Yanî heta evan evan neyarê Îslamê li gelek dewletê Îslamê xisûsen van însanê ku em bêjin alimê me, însanê ku ji bo dînê Xwedê xebatê dikin Bi hinek pîlan newa ev jî pîlana siyonîsta ye ku di emrê wa ev pîlanan hinek kirin. Çi kirin? Ferz kin mîsalen li dewleteke îslamê alimekî xuyayî heye. Alimê xwe em bêjin navê nakê Mela Usamedîn, Seyda Şêx Usamedîn ez bêjim. Şêx Usamedîn di herema xwe de însanekî ku ji te re bêjim jê tê hezkirin. Gotinê wî tev li cem xelqê fetwa ne, ji te re bêjim weke qanûn tênek alime wisa ne. Ku li wê heremê dema ku xeberdanekî dibêjin xelk tev bi seyda gotibe temam. Însanekî wisa. Evan însanê neyarê Îslamê çi kirin? Hinek dewletê Îslamê. Ferz kim pîrekek xistin anîne ew jî pîrek jî ew jî em bêjin ji bo wan dişixule. Anîn bi munasebetekî xistin kirin ku ew pîrek wî Şêx Usameddîn hevdu nas bikin. Ferz kim ez nav wî şêxê min bêjin. Mesela ferz kim pîreke kitêb xwe xwe dinoximîn ew pîrek normal de yani vekirî yani. Seydeka were pirseke min heye çend cara çê û tê çê û tê falan. Malûm e îcar bi ka ez ê vê ji te bipirsim vê bikim falan. Te dît ew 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 cî çê bû ku bi tenê bimînin û şeytan jî dikeve meydanê de, radibe ew wê pîrekê îşte ew hevdû re samîmî dibin, paşê dûrê huzûra pê zînayê dike û ev însanê han wê zînayê ji xine kamerayê de û jê re dibêjin eger ku tu ji me re neşixulî em ê bêjin însanan me îfşa bikin. Ê malûm e ew şêx di wê heremê de însanekî meşhûr e û ji te re bêjim ew ê ji vê fediyê ew ê çawa ew ê ew ê heyata xwe bidomîne. Radibe ev însanê han ser wa ji bo wa şixul e. Û vî şeklî gelek alimê ku ji bo dînê Xwedê dişixulîn xistine neyarê Îslamî. Bi ser devê wanekê fetwa da hate da hat fetwa dane însan. Ha vêga gelek însanê ku em bêjin mesela. Li piyasê hene bes got em em wanekê mesela me berê ve qenc dizanîbû. Berê me meclisa min got çi hevaltiya ji te re bêjim siyonîsta dikin, hevaltiya neyarê îslamê dikin. Yanî gelek ji wan di sebeba wênekê ev e ewan însana ji xwe re kirine deyndar. Li welatê me jî li her cî yanî li her her mintiqê alema îslamê erda alema îslamê evan însanê bêbawer bi vî şeklî got bi pîreka ev însanê me bi vî şeklî xapandin. Îdî dema ku em bêjin pîrek îfsad bibe komel û civak jî îfsad dibe. Ji bo wê yekê îslam li ser nuxmandina pîrekê, ser tesettura wirekê xisûsen xisûsen tesettur û nuxumandina teqwayê teqwayê ku pîrek û zilam têkiliya wanekê bi hev çênebe eger ku ne mecbûr bin yanî. Tê weke mesela vê mînaka ku min got pêxemberê me aleyhi selam gotiye gotiye ew pîrek û zilama ku bi tenê bimênin siyê we şeytan e. Ê lazim e ew pîreka bi tesettur ji te re bêjim yanî guhdarê vî îşî be. Xwe xwe yani tesettur e ev nake jî emrê ve ew jî pê ve girêdayî ya. Ev jê ne cihê ye. Ev tiştê ku em dibêjin ew jî tesettur e. Ku însan bi însanê namehrem re xeberdana wê, danûstandina wê, di hinek pîrek hene dûrî huzûra we xeber didin wisa di xeberdana waneke de cazîbe heye. Wisa dengê xwe zirav dikin, ew dikin, dikenin bi çavê xwe, bi devê xwe falan. Yanî yanî wa ew zilam jî jê hêviyê dikin. Eger pîrekek ku nexwaze ti zilam nikare tiştekî jê bike. Lê belê destpêkê de dema ku te hema te derî te piçek vekir ji bo şeytan, şeytan wî derê heta paşî vedikê. Kamî Ji bo vê yekê yanî tesettur di îslamê de zehf muhîm e. Malûm e tê di malûm e di Qur'ana Kerîm de Rebbê alemê dema behsa şeytana dike di gelek ciya de di sûrê Nas de jî tê dibêje mînel cinnetî wen nas. Malûm e şeytanê cinnî û însî. Malûm e şeytanê însî ku li ber çav însan dibîne û ê cinnî jî heye ku waswasê dide qelbê însana. Waswasê dide qelbê însana. Îdî ew şeytanê însî û cinnî bi hev re Bi hev re dixwazin ku pîrekê îfsad bikin. Pîrekê îfsad bikin. Malûm e delaliya pîrekê ne ew delaliya wecihê wê bi tenê ye. Delaliya wê delaliya ahlaqê wê neke ye. Yanî ahlaqê pîrekê pîrekê xweşik dike. Evan pîrekê ku xwe zev vedikin, ji te re bêjim xwe tazî dikin, guh nade tesetturê xwe, li cem însana qedrê wa jî tune. Însanê ku nuxmandî ye, têrî mesela carna em bêjin tu tu li otobozekê siwar dibî, li wasiteyekê siwar dibî, eger pîreke wisa tesettura wê li gora îslamê be, xweşî xwe nuxmand be, gotê hundir û hema tu ji ber xwe ve tu rabî tu rabî şipiya. Yani tu ji ber xwe ve tu rabî kerem gore were ciyê min. Tu hurmetê nîşan diyê, tu jê re cî vekî. Ji ber çi? Ji ber wê tesettura wê nake, ew tesettura wê nake, wisa heybeta wê nake. Lê belê însanê ku wisa vekirî bin, ev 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 giraniya wê tune ye. Ew hurmet ji însan nîşan nadin, nîşan nadine wê nake, ji re nîşan nadin. Ji ber ku her ciyê wê nake vekirî. Û malûm e dema ku her ciyê wê vekiriye, dibe hem sebebê ku em bêjin yanî bêqîmet bibe, hem jî dibe sebebê ku îfsada însan, însana îfsad dike. Birakî me hebû êdî li van bajarê Akdenîzê li wê dirê, bajarê ku em bêjin nêzîkî behrê. Êdî rokî dibê ka me herine bikevine av de. Malûm e germ e, germ e ew der. Îcar nika herine ber behrê, ji ber ku behr tev wisa ne musaîd e. Ew jî diçine ji te re bêjim ew kî? Golek heye li wê dirê, diçine golê. Diçine golê dibê wisa dikevine av de dibê kêrik tê ve diçe dibê xortek û pîreka xwe tên hê nû zewicîne. Ew ji dikevin wir de avê de. Û pîrek xwe diveke dûrî huzra we ji te re bêjim. Dikeve ew jî dikeve av de. Ev birayê min jî Xwedê ji we razî be dibê em em ji va reviyan evaneke dîsa bela xwe ji me re vekir. Werhasil ev birayê me bi wê qehrê raje cilê xwe guhere leqayî leqayî zilamê pîrekê tê. Ew lê dimeyze ew jî ew jî lê dimeyze îcar hingî qeher ye jî wisa ji wê qehrê. Dibêje merheba ortax, weke be şirîkê min. Dibe ortaxê çi? Dibe ez te em ne ortax in. Haşa, dibe çawa? Dibe di vê pîreka te de ciyê ku tu dibînî ez nabînim cîk heye wisa sert çê bibêjim. Hingî qeherî. Dibe ev çi ye? Em we direvin hatine vê dirê û we li vir jî we me rehet nehişt. Ev deng dişe pîrekê. Û rabe çew nake. Werhasil têve zeman sal derbas dibin. Ev birayê me rojekî çe Anqereya îşî wî heye. Diçe daîrekî êdî li wê dir dimêj wisa gêncekî, xortekî wisa bi reha wî nake, wisa xweşiyekî delal tê ba wî nake. Dibe selam aleykum, aleykum selam. Dibe merheba ji te re, dibe merheba serçava. Dibe her halde tu xerîb î li vê dirê, belê. Dibe ez rica dikim dikarî îşev bî mêvanê min. Ev birayê me şaş bîne yanî li Anqerayê ji te re bêjim ew ji kur ew li kur. Werhasil israr dike bê tamam ez ê werim. Adresa xwe êvarê diçe wê derê werhasil deriyê dixe derî ji te vedikin diçe hundir û pêyeke wisa tesettûr wisa xweşik li wê dirê ye. Ez ji te re bêjim dirûnin şîva xwe dikin falan. Ev xwediyê malê dibê her halê te meraq kir çima vî gazî min kir malê ne wisa? Dibê belê. Dibê ez ortaxê te me, şirîkê te me. Şirîkê çi? Dibê felan zemanî ji te re bêjim tê bîra te li ber golê te ji xortekê te ev gotin got. Dibê ez ew xort im. Min jî riha wî, pîreka wî tesettûr. Dibê sebebê ku em ketine vê tesettûrê de min jî xwe wisa ez ket ez misliman bûm tî. Bê çawa? Bi piştî te ew gotin ji me re got, bi pîreka min ji min got, got ev însan rast dibêje. Got heq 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 e em çima xwe de vedikin? Eger ez jina te bim ez ê xweştir ez ê vekim. Çima her cî min her kes bibîne? Ji bo çi? Wellahî em neke rast dibêjin. Ez hew xwe vedikim. Got em hatine malê, got em jî maleke wisa ew kin ji te re bêjim yanî bêjin ev neke modern. Malbateke modern in. Gozê xwe binixwîn. Helmet neke, tê me rezîl bikî, em sosyetê ne, tê çi wisa bikî, ku wele gozê xwe binixwîn. Ku xwe nixme. Û dest bi mêjê kir, ew kê kir falan. Subhanallah. Got ez çima îşê xwe têm malê pîrekan xwe nixumandiye. Got rojekê ku pîrekan min re got, got got zilam û weke bêjin malxweyiyê min Îro here xwe dibê. Ya min got hermet min got min di heyata xwe de min mêj nekiriye. Got xwedê ji te razî be ma here ê wê derê çi kir tu jî wisa bike. Wala got ez çûm got min jî li min wisa bi serê çavan min li êr ba xwe dimeyîzand got ma wê çi dikir min jî wisa dikir. Got rojeke din got ka ji min re îro ji min re got got îro here mêja esrê here nîvro here mexrib falan. Got hesil bi zoran ez çûm çûm got rojeke yekî birayekî me yê misliman demekî ferq kir got ez nizam mêj bikim. Rast bi min re eleqe kir û ez ji te re bêjim min dest mêjê kir û dîn min dane hîn kirin Quran û ew falan a em wisa me tewbe kir sebebê ku em hîdayet bûn tî em bêjin ew ê pîrekê Xwedê jê razî be Xwedê ji me razî be înşallah yanî fêm kir heqeten jî yanî tu însan pîrek û her cihê xwe veke eger tu mehrema pîre zilamê xwe bî çima her kes her cihê te bibînî bo çi? Û însan bêqedr dibin, bêqîmet dibin. Ji bo vê kê qedr û qîmetê pîrekê tesettura wê nake ye. Malûm e me got diya însaniyetê ye. Got pêxemberê me aleyhissalatu vesselam got El cennetu tehte aqdamil ummehat. Got tê cennet bin piyê diya de ye. Rebbê alemê cennet xistiye binê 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 piyê pîreka. Ewqas em bêjin qedr daye wan kê. Û ev tesettur jî haşa Ne ku Rebbê alemê zulm pîrekê kiriye, qedr daye di. Qedr, tê carna şebeş, tê şebeş, qaşûlê şebeş heye lo. Eger qaşûlê wê şebeşê tune be li erdê be, ew ê çawa bibe serê wê şebeşê? Ew ê pîsî jî werin, ew ê mêş jî werin, xwelî jî were û pîsî jî were. Ew şebeş xwe şebeşî jî wê derkeve, nikarî bixwe jî. Îca ew ew qaşûlê wê nakê, wê muhafaza dike. Pîrek jî qaşûrê wênakê ew tesettura wênakê ye. Rebbê alemê wênakê ji wan nazarê neqenc ez ji te bêjim muhafaza kiriye. Te dît Rebbê alemê dema behsa horiyê cennetê dike dibê keemthalil lu'lu'il meknûn. Ev lu'lu te dît kevirek e. Kevirek e. Ji te re bêjim încî dibêjin jê re. Ev kevirê lu'lu încî Dema ku tu wê dinixumînî, tu dixî cî ku wisa veşartî, çêtir şewq dide. Dema ku li ber tavê dimîne şewqa wê diçe. Yanî yanî xusûsiyeta wê re kê ku wisa veşartî bimîne nava destmalekî de kincekî de çiqas bimîne ew qas şewq dide. Ca pîrek jî weke we emsal lu'lu'il meknûn in. Çiqas xwe xwe binixmînin delaliya wan e kê hem maddî hem jî manewî ji te re bêjim zêde dibe. Û îro tiştekî din jî îro ilmê îro ilmê dunyevî fennî îspat kiriye ku Dema ku zilam bi şehwet li pîrekê dimeyzêne, ji çavê wan weke işinekî derdikeve, ji çavê wan. Ew işinê ku derdikevin li pîrekê dikevin, pîrekê nexweş dikin. Pîrekê nexweş dikin. Îro ilmê fennî ev ewka han îspat kiriye. Îca ew tesettûr yanî pîrekê ji wan nazarê ji wan nazarê nebaş muhafaza dike. Ji wan nazarê baş muhafaza dike. Wanekê dinixumîne hem madeten hem manen dinixumîne. Îca ew pîrekê ku ji te re bêjin bin tesetturê de bin, ayeta Rabbê alemê ku tesettur e, xwe bo tesetturê xwe binixumînin, di eynî wextî de dikevine bin hîmaya Rabbê xwe de jî. Çunkî xwe dispêrina Rabbê xwe, tesettura wê nake, tesettura ku Rabbê alemê li ser wan nake ferz kiriye û ji te re bêjim ev nake hurmeta pîrekê ji Rabbê wê nake re jî. Eger pîrekek bixwaze ku hurmetê ji Rabbê xwe re bike, bike lazim e li hemberî Rabbê xwe xwe bistrîne, xwe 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 ew bike. Yani kam bêjinin Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dema ku jê nû jê re wehî tê Êdî carna wisa li malê ji diya me Xedîce re dibê wala wala Cebraîl war vê kel vê dirê. Î malum e hê nû jê re wehî hatiye îdî diya me Xedîce jî meraq dike bi gelo ev meleke çawa ye çi ew dike wisa dixwaze fêm bike. Îca tê li cem pêxemberê me aleyhisselam dirûne dibêje ya Resulallah bi vêga Cebraîl vê dirê bi belê li vê dirê. Diçe viyarî bi vêga li vê dirê bi belê. Dibê destmala xwe vedike bi vêga li vê dirê dibê na dibê wela çû. Dibêjin bê na çû. Îdî ji bo vê yekê ji bo ji bo hurmeta me Li hember Rebbê me û evan meleketê ku li ser milê me xêr û gunaha dinivîsînin ji bo hurmeta wan kê be jî lazim e em yanî pîrekê me, xwişkê me guhdarê tesettura xwe bin û digel vê tesetturê xisûsen di vî zemanê han de yanî tesettur ji mana wê derxistine. Tên bêjin aksesuar yanî weke em bêjin weke saetekî, weke guharekî. Îca wan bi wan şerpa û bi wan destmala û bi wan cila carna wilo cila wilo teng xwe dikin ku ez ji te re bêjim yanî yanî însanê tazî dûrî huzur belkî ji wênakê daha ewktir e. Yani jê daha jê kêmtir e di heysiyet ku em bêjin celba nezera zilama bikişîne ser xwe. Wê pêre li vê dirê min min wisa pîrekek min dît. Şarekî wisa teng xwe kiribû teng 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 teng. Îcar milê wê jî di vir de, ev vir de, ev milê wê ji vir ve wisa em bêjin vekirî bû, milê wê tev yanî vekirî bû û destmal dabû serê xwe. Destmal dabû serê xwe û lo dimeşiya wilo. Wî cirê teng û ev milê wê di vir de vekirî û destmal dabû serê xwe. Yani yanî min fêm kir ku ev destmala wê neke ne ji bo tesetturê ye. Yani weke adetekî ye û ji bo xwedê xwe xweşik bide nîşandan. Meqseda tesetturê ne ev e gelê temaşevan mêja, gelê xwişkê me, diyê me. Îdî ji bo vê yekê tesettur emrê Rebbê alemê ye lê belê xwesteka Rebbê alemê cihê ye. Tê çawa ku li mêj emrê Rebbê alemê ye dibêjin mêj kin lê belê xwesteka wî xuşû e. Tirî mesela em bêjin qurban Rebbê alemê emrê wî neke lê belê jê meqsed teqwa ye yana Rebbê alemê dibêje dibêje len yenalallah luhumuha wela dimauha welakin yenaluhu teqwa dibêje ne ne goştê wê heywanê ne xwîna wê digihîje Rebbê alemê teqwatî digihîje Rebbê alemê. Îdî ji vê Tesetturê jî teqwatî digihîje Rebbê Alemê. Eger tu ji bo teqwayê, ji bo Rebbê Alemê tu xwe binuxmînî. Ya na em bêjin wekî her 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 emelekî hewceyiya Rebbê Alemê bi nuxmandina kesekî tune eger ku ne li gor xwestekê Rebbê Alemê xwe binuxmîne. Îdî xisûsen di vê dema han de û xisûsen yanî neyarê Îslamê dixwazin ku em bêjin bêtesetturiyê, tazîtiyê bela bikin, lazim e em li ser vê xisûsiyetê em zehf çêtir bisekinin ji bo nixumandina. xwişkê xwe, diyê xwe, zarokê xwe û ji bo xatirê ku bi teqwatî binixumîn. Em ser vê xusûsê em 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 bisekinin yanî pîrek çima xwe dinixumîne gereke vê jî bizanibin. Til temaşevanên hêja, guhdarên ezîz em dîsa hatin dawiya bernameke xwe yê dî. Heta bernameyeke bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de. Emanetê Xweda bi em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.